وەک هونەرمەندێکی کوردی بانگا من لە جیهانی بەری هەر تشتی برا گوه بدمەوی وی شەڕێ قڕێژ بەری هەر تشتێکی ئیرۆ دخوازن ملەتێکی سەروی عەردێتون نەبکن یعنی نزیکی 5 میلیۆن ئینسانن ئەv ne 10 میلیۆنن ne 5,000 ne 10,000 ev 5 میلیۆن ئینسانێکی دخوازن ستاتویا وان ji ortê rakin wî milletî ji holê rakin em dixwazin hemû dewletên Ewropî taybet dünya bira bangawaziya me bira bibihîze û di hemû veşê me de di hemû mitîngê me de em dixwazin vê bangawaziya xwe carekê din dubara bikin hemû hunermendên Kurda hemû rewşenbîrên Kurda hemû her kesên ku Kurdin dibe biçeke xwîna Kurda laşewan de îro gelek jê xwe meşa de mitînga de jê xwe bigirin û li hemberî vê şerê qirêj bibine yek dest yekîtiya xwe çê bikin û bi ser niga bisekin serkeftiniya me ez bawer dikim û bira nav refê Kurdên bi namus û şeref de jê xwe bigirin dengê min bangawaziya mijari her kesî de îro hebûn û nebûna Kurdistanê ye Kurdayê bi taybet